Kî ji min hez dike wek te ey Xweda? Kî canê xwe dide bayê min? Şûna sûcê min nava destê te. Ev bo hemû gunehê min. Kî min dibihîse wek te ey Xweda? Kî paqij ke hesrên çavê min? Kî min dibihîse wek te ey Xweda? Kî paqij dike hesrên çavê min? Hêviya min gel te di nav destê te. Edim azadim ji gunehan. Hêviya min gel te di nav destê te. Edim azadim ji gunehan. Şikir navê Xudan re gelê cimeta Xwedê, gelê xwişk birayê hêja, kê ku niha gudariya xebera Xudan dike, em dest pê dikin civîna xwe ye îro. Bira navê Xudan nava her tiştî de muberk be, pîroz be. Em ji her tiştî berî her tiştî em dibêjin şikir navê Xwedê re wekî Xudan dîsa û dîsa mecal da me de, wede da me de wekî em roja îroyîn xebera wî danasîn kin, bêjin, bistirên gelê cimata Xudan kê ku îro gudariya vê êfîra me dike yan vê layfa me dike pê onlinê wekî civîn tê derbaskirinê. Îro Xudan isa mecalek da ji bajarê qeza Yaroslavê wekî em îro tevî hev, tevî xwişk û biratiyê em pesn û şikiriya navê Xudan bidin. Îro biratiyê xeber de ji xebera Xudan û em ê îro gudar bin. Belkî çi ku Xudan îro hazir kiriye nava wî hemû tiştî de em navê Xudan pîroz kin gelê cimata Xudan. Îro gelek cimata me her qeza Ursêtê bêjim Yewropayê ne gelek Hayastanê yanê Ermenistanê û başqe başqe bajarê em îro tevî hev navê Xudan pîroz dikin, şikirê didine navê Xudan de, guhê me ser hev e û em mena me, xwestina me ew e wekî gelê cimata Xudan, wekî nava hemû tiştî de navê Xudan pîroz bû muberk be. Şikir navê Xudê re. Bira dawê Xudê ser me hemû ya be. Em ê îro çi bikin? Bira ev çavê qulxiya me, xwestina me, kirina me hemû tişt şikirî bide navê Xudan re. Navê Xudan pîroz be, navê Xudan muberk be, gelê cimata Xudan. Lema îro Xudan daniye nav dilê min de, ez tevê we em dixwazin em bixwînin ij kitêba pîroz, ij Zebûra 119 xebera 129 de em ê çend xebera ha bînine ser ziman û em ê binivînin çika Xudan îro çi me re dibêje û bira Xudan dawê xwe birijine ser hemûya wekî ev hazirbûna Xudan gelê cimata Xudan wekî nava hemû dila de rona ya xwe vêxe wekî em hejmerkarê xebera Xudan bin belkî Xudan pê xebera xwe îro ronayî ke nava me malê me neferê me wekî ronaya Xudan bê wekî îro hişyarbûneke mezin bê nava cimata me de nava miletê me de nava xwişk û biratiyê de nav malbeta me de wekî em îro temamiya emrê xwe bidine destê wî de çimkî em zanin gelê xwişk û birayê şîrin. Wekî em rojê lape xilaziyê dibînin. Rojê wan xilaziyê wekî hatina Xudanê me nêzîk e. Îro em dibînin ser vê dinyê çi diqewime, lema îro em dilê xwe ber Xudanê xwe vekin, belkî pê xebera Xwedê em îro miyaser bin û baristan bin pê xebera Xudan û bila xebera Xudan pêşîkariyê emrê me bike. Em dixwînin xebera 129 û em ê Tesmîlî destê Rihê pîroz bin bira Xudan xeber de me re. Gelê xwişk û birayê têja gelê cimatê nivîsare divê temiyê te heyre hijmekar in lema ez ê xwe wan re ez wan re dikim heyran. Eyanbûna xebera te ronayî dike Ew merivê sede serwaxt dike. Devê xwe vedikim kesertên min, emrê te ne bîna bîne ber min. Dîna xwe bidine min, min were remê weke Edetê xwe boy maşoqê navê xwe, xeberê xwe da tu gavê min bişidîne, hukmê xirabiyê bira li ser min nemîne, min xilas ke ji zordara ez miqat ez ê biqedînim qeyde qanûnê sifret sifetê xwe gul de ser qûlê xwe min hîn ke qeyde û qanûnê xwe çemêk av ava ji çavê min dikişin çimkî meriv meriv hînkirina te xayî nakin. Şikir navê Xwedê re gelê xwişk û birayê şîrin hela bibînin Çiqa xeber ne ezîz in, çiqa xeber ne pîroz in û çiqa xeber ne ça divê ji Xudan in. Gelê xwişk û birayê şîrin, bira navê Xudan pîroz be. Ev zebûr wekî me xwend divê xebera bîsnê a temiyê te heyra hijmekar in, lema ez ê xawan re têkime heyran. Eyanbûna xebera te ronayî dike, ew merivê sede serwaxt dike. Yanê dixwaze bêje xebera Xudan ew merivê dil temiz, ew merivê wekî îro dixwaze dilê xwe ber Xudan veke, divê xebera te, eyanbûna te ronayî dike. Gelê xwişk û birayê şîrin, bira navê Xudan pîroz û muberk be. Îro Xudan tev kê şixulê xwe dike? Xudan kê ve eyan dibe? Yê ku îro dilê xwe temiz kiriye pê xeberê Xudan. Îro Xudan wî ve eyan dibe. Gelê cimata Xwedê, bira navê Xwedê pîroz be. Û îro hindik nîne gelê xwişk û birayê şîrin em divînin, em her ça divê goyê me ser heve. Û em dibînin her bajarekî, her şeherekî pê van onlayna pê hemû derece xebera Xwedê çawa nivîsar e divê rojê xilaziyê mizgînî temamiya dinê wê bê danasînkirinê û îro nava miletê me de jî tê gotinê gelê xwişk û birayê çîren û çawa me va hatiye eyankirinê gelê xwişk û birano esa jî Bila ronaya Xudan bê nava emrê me de. Divê wekî ew merivê sede, merivê sede yanê gelê xwişk û birayê şîrin, merivê dilpaqij, merivê dilê wî temiz wekî serwaxt tu serwaxt kî. Xebera Xwedê tenê kare me serwaxt ke. Xebera Xwedê me kare tenê ronayî ke gelê xwişk û birayê şîrin. Lema em ji xwe înkar dibin lê em ça divê Tesmîlî destê Rehê Pîroz dibin. Bira nava her tiştî de Rehê Xwedê, Rehê Pîroz muberk be û pêşîkariyê emrê me bike. Em vê civînê, em tevî xwişk û biratiyê têne ber nigê navê Xwedan wekî navê pîroz û bimbarek be heta hetayê, çimkî ew hêja ye. Amen. Em dua bikin gelê xwişk û birayê şîrin. Şikir te re ya Xwedayê erd û ezmên. Navê te bimbarek pîroz be. Em niha vê Xwedanê sûcan civîna xwe tesmîlî te dikin Xwedanê pîroz. Em hîvî te dikin wekî destê xwe tu dirêjî civîna me kî Xwedan. Bire her kes kê gudariyê dike bire navê te bimbarek e. Bire navê te pîroz ke kurê Xwedê çimkî tu hêjayê bavê me yê ezman a. Bire destê te ser civîna te be bavo. Şikir navê te re Xudanê me, em razîbûneke mezin tên ber te, wekî te emrê me de jî vekir rastiya xwe Xudan, lê tu îro pê xebera xwe me hîn dikî Xudan, pê eyanbûna xwe tu meriya ronayî dikî, pê eyanbûna xwe tu meriya serwaxt dikî Bavê ezmana, lema em hîvî te dikin Xudanê pîroz, bira niha dawê te ser biratiya me be Xudanê pîroz, bi zarê wan tu xeber de. Bi Xudan zebûra û şikriyê, pesindariyê Xudanê pîroz, esa jî strana dawê te ser strana be bavê me yî şîrin şikir navê te re be. Her kesê gudariyê jî dike Xudan, bira rehê pîroz Xudan, îro mîna baranekê ser me de ew xebera te bişîne Xudan, wekî em çimkî em îro rojê lape xilaziyê de îro dijîn ser vê dinyayê, wekî em ber bidin ber wext, Wekî û zemanî xirab e Xudan, wekî nava hemû tiştî de Xudan, em navê te pîroz kin, navê te bimbarek kin, çimkî tu hêja yî, tenê tu yî hêja, tenê tu yî hêja Bavê şîrin, şikir navê te re, çimkî te aqa dinya hez kir, wekî te emrê xwe seva me da, em ber te ta dibin, em vê civînê tesmîlî destê te dikin Xudan, bira rihê te yî pîroz pêşîkariyê bike û rihê te yî pîroz Xudanê pîroz Îsûcan destê xwe dirêj ke Îsûs, şikir navê te re, em Îsûcan tesmîlî destê te dibin, şikriyê didine navê te çimkî tu hêja yî. Bav û Kur Rihê Pîroz, Alêlûya, Amên. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê, emrê te be, çi ezmana isa ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me, bibaxşîne deynê me, çi em jî dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ser ceribandinê, lê yê xirab xilas ke, çimkî ya te ye padşatî, qewat, şikirî heta hetayê. Amen. Navê tu pîrozî Xweyê erd û ezman tu yî Tu Xwedê yî tu pîrozî Xweyê erd û ezman tu yî Îsa Îsa Xwedê Îsa tu emrê me hezkiriyê me Îsa Îsa tu bavê me doktorê me hekîmê me. Roja rastê te hatim ez Ya Xwedayê erd û ezmên Îsa Şabûnek pir kete dilê min Ezman şîn bû ronahî bû û çavê rihê min jî vebû Heta xweş bim ez ê bistrêm Navê te Îsa Tu Xwedê yî tu pîroz î Xwediyê erd û esmanî Îsa Îsa hekîmê me Xwedê me Bavê me Doktorê me Xwedê me tenê tu Îsa Navê te pîroz be. Hîkmen te heye Îsa tu me xayike xana xwe da. Hîkmen te heye Îsa tu me xayike xana xwe da. Heta roja axiriya dinê tevî te bim Xwedê Îsa. Heta roja axiriya dinê tevî te bim Xwedê Îsa. Îsa Îsa Xwedê Îsa tu emrê me hezkiriyê me Îsa Îsa tu bavê me doktorê me hekîmê me Îsa Îsa tu bavê me doktorê me hekîmê me. Edlay cemata Xwedê re, xwişk-birê me re, bira şikir be navê Xwedanê me re, bona remayî, hezkirina wî, kirê destî wî, hindava me hemûya de, hindava me her yekî de. Bira Xwedê rehma xwe bike, yalê me bike, wekî dilekî razîdariyê bide me de, em razîdar bin bona kirê Xwedanê xwe emrê me her yekî de, bona hemû kirî wî, keremetî wî, hindava me de. Şikir navê Xwedê re, bira dawê Xwedê ser me be, em pê rêberiya reyê pîroz bêne rêberîkirinê, karibin xebera Xwedanê xwe rast şirove kin, bira şikiriyê re navê Xwedê re. Tenê Xwedê hêjayî şikiriyê ye. Ez pê rêberiya reyê Xwedê dixwazim du ciya bixwînim, em ê tevayî dawa bikin. Bira şikir be navê Xwedê re. Yuhenna serê 15, xebera yekê û berjêr. Ez im kola tiriyê ye rast bavê min jî rezvan. Her çiqilê min va ku ber nade ew dibire lê ew çiqilê ku ber dide ji çirpiya paqij dike wekî hê gelekî ber bide. Hûn îdî paqij in bi wan xeberêd ku min we re gotine. Nava min de bimînin ez ê jî nava we de. Ça çiqil xaxa nikare ber bide heger kolê va nemîne. Wisa jî hûn nikarin heger min va nemînin. Ez im kola tiriyê, hûn jî çiqil in. Ew ê ku min va dimînin û ez jî wî va dimînim. Ew ê gelekî ber bide, çimkî bêyî min hûn nikarin tu tiştî bikin. Heger yek min va nemîne, ew mîna çiqilekî wê de avîtî ye ku hişk dibe û top dikin davêjine nava êgir, dişewitînin. Heger hûn nava min de bimînin û gotinêd min gotinêd min jî nava we de bimînin, hûn çi dixwazin bixwazin, wê we re bê dayînê. Xwişk bira no bira şikir be navê Xwedê re bira dawê Xwedê ser me hemûya be. Bira Îsa yalê me bike Xwedê me yî ziyaret yalê me bike. Em xeberê wî de amin bimînin xwişk bira no min xwend me bihîst bira şikir be navê Xwedê re ez ê niha dîsa wan ciyana dîsa carekî jî bixwînim û em ê şirove kin pê rêbêra reyê pîroz ewan xebera bifikirin. Bira dawê Xwedê ser me be. Xeber Xwedan dibêje, Ez im kola tiriyê ye, rast bavê min jî rezvan e. Xwişk birano, bira dawê Xwedê ser me hemûya be. Em dibînin wekî Xwedê dibêje, Ez im kola tiriyê ye, rast. Wekî, wekî, wekî em karibin Xwedan va bimînin. Dibêje, Her çiqilê min va ku ber nade, ew dibire lê ew çiqilê ku ber dide, ji çirpiya paqij dike, wekî hê gelekî ber bide. Bira Xwedê ya lê me bike xwişk birano. Em îro mala Xwedê de nin, Xwedê gazî me her reyî kiriye, Xwedê me gazî me her yekî kiriye, aniye mala xwe em bernigî wî ne. Lê em gerekî zanibin xwişk birano, em her kes dilê xwe dikarin bivînin. Em îro nava Xwedê de nin, nava xeberê Xwedê de nin, em îro riya Xwedê de nin. Yan me ev nav hildaye ser xwe em tên û diçin. Bira Xwedê rehma xwe bike. Îro wade gele wade ne çetin in. Îro roj rojê axiriyê ne. Xwişk birano, em divînin reyê pîroz pê rêberiya pê rêberiya reyê pîroz Xwedê pê devê biratiyê her carê dilê biratiyê hildide destê xwe zarê wan hildide destê xwe pê rêberiya reyê pîroz cimata re xwe re xever dide wekî rojê axiriyê ne. Wisa bibe em îro hatina Xwedanê xwe de şermî nebin, dev re nemînin xwişk birano. Bira dawê Xwedê ser me hemûya be. Bira Xwedê qewata reyê pîroz bide me de. Guhê bihîstinê dilê qebûlkirinê bide me de xwişk birano. Bira şikiriyê re navê Xwedê re qilixkirina me şikiriyê bîne navê Xwedê re. Ez dixwazim dîsa se jî berjêr bixwînim. Em ê dîsa bifikirin se wan xeberana. Bira şikirî navê Îsa re be. Îsa hate ser vê dinê xwişk birano. Bona me her yekê hatiye xaçkirinê, ewa rehet tê gotinê xwişk birano xaçkirinê. Ewa cefaya kes nikare bivîne. Em gerekê haqa ber nigê Xwedê bin, reca kin ji Xwedê wekî bikevine nava xebera Xwedê de, riya Xwedê de, nava Xwedê de, wekî Xwedê ewê hizkirinê ewî me re veke Xwedê çi kiriye bona me xwişk birano. Em îro zara dibêjin Xwedê me hez dike, Xwedê me hez kiriye. Eva hizkirina Xwedê ye me aniye. Eva kesekî me neaniye, ne min yek aniye, ne yekî ez anîme. Bira dawê Xwedê ser me hemû ye be. Em xeberê sisiya berjêr dixwînin dibêje, Hûn îdî paqij in, bi wan xeberêd ku min we re gotine, nava min de bimînin, ez ê jî nava we de bimînim. Bira şikir be navê Îsa re xwişk birano, bira dawê Xwedan ser me hemû ye be. Em îro paqij in, bira şikir be navê Xwedê re. Tenê me re dimîne wek em nava xeberê Xwedê de bimînin, ne kêm ne jî der xwişk birano. Bira Îsa yalê me bike şikirîye re navê wî re. Berjêr dibêje, Ça çiqil xaxa nikare ber bide heger kolê va nemîne, usa jî usa jî hûn nikarin heger min va nemînin. Xwişk birano, em divînin û zanin, wekî darek bêjim şîn dibe wadê xwe de belg dide, wade derbas be ew dar dikare hişk be ew ew çiqil pê va pê va dimînin lê hişk bûyî xwişk birano. Bira şikir be navê Xwedê re bira Xwedê ya lê me bike xwişk birano. Dibêje, Heger çiqil kolê va nemîne, usa jî hûn nikarin. Heger min va nemînin, xwişk birano. Bira Xwedê ya lê me bike, em îro Xudan va bimînin, xeberê Xudan de bimînin. Bira şikriye re navê wî re, bira dawê Xwedê ser me hemûya be. Bira Xwedê qeweta reyê pîroz bide me de. Usa jî berjêr dibêje, Ez kola tiriyê me, hûn jî çiqil in. Ew ê ku min va dimînin û ez jî wan va dimînim. Ew ê gelekî ber bidin xwişk birano. Em îro wadeya weke em nava xeberê Xwedê de bimînin, em rabûn rûştandina Xwedênasiyê rast berê Xudan derbas kin, wekî şikiriyê re navê Xwedê re, em bimînin nava xeberê Xwedê de, wekî Xwedê şikiriyê re navê wî re em bêne rêberîkirinê bona şikiriya navê wî, em karibin xeberê Xwedê xay kin kûreya dilê xwe de. Berjêr dibêje çimkî bêyî min hûn Nikarin tu tiştî bikin. Em bê Xwedê nikarin tu tiştî bikin xwişk birano. Ev xwişk birê me ye riya Xwedê de wekî diçin em gijî zanin wekî. Wade tê em riya Xwedênasiyê de diçin em siz dibin, em dikarin neçin, em dikarin dudilî bin, nerasiya vê dinyayê hukmî ser me dike, lê em nikarin bê Xwedê karibin careke mayîn rabin dîsa wê rêyê de herin yan jî xebera Xwedê hildin bixwînin, dilê xwe Xwedê re vekin. Tenê em dikarin wekî Ji Xwedê reca kin, bêjin Bavo tu ya lê me bike, ya lê me bike dilê me veke bona şikiriya navê xwe, xeberê xwe dayne dilê me de, wekî em qewatê bistînin riya te de bên pey te, bona şikiriya navê te Xudanê min. Bira dawê Îsa ser me hemûya be, bira Xwedê qewatê bide me hemûya de xwişk birano, bira şikiriya re navê wî re, bira dawê Xwedê ser me be, Îsa jî dixwazim cîkî jî bixwînim, em ê tevayî dawa bikin, bira şikir be navê Îsa re. Dixwazim bixwînim Romaya serê 80 xebera 31 û berjêr. Aha em çi bêjin bona van tişta, heger Xwedê pişta me ye kî dikare miqabilî me be? Ew ê ku heyfa wî kurê wî nehat, lê bona me hemûya da der, îdî wê ça her tiştî tevî wî pêşkêşî me neke? Kî dikare bijartiyê Xwedê gunehkar ke? Xwedê ye ku wan bêsûc dike. Kî dikare dîwana wan bike? Mesîh Îsa ye bona wan mir, lê belê ji mirinê rabû jî û kêleka Xwedê ye rastê ye bona me bona rastê ye bona me lava navçêkê dike. Bira şikir be navê Xwedê re xwişk birano. Bira dawê Xwedê ser me hemû ya be. Bira Xwedê qewatê bide me da Xwedê bihariya me saxlem ke ser navê xwe yî ziyaret. Wekî em zanibin em bayê xûna Îsa ne, kurê Xwedê hate ser vê dinê, bona me hemûyê hate xaçkirinê. Mir belê, mirina ser xaçê ewa xwişk birano, lê Xwedê ev ji mirinê rakir û heta hetayê kêleka Xwedê ye rastê ye bona me lava navçêtiyê dike. Îro wekî dibin kêmasiyê me, wekî em guneh dikin, wekî em şaş dibin xwişk birano, Xwedê Bavê me yê ezmana Îsa, Îsa bona şikiriya navê Xwedanê me Bavê ezmana re dibêje Xwedê me wekî ez bona wan hatime xaçkirinê ser xaçê Golgofê û Xwedê rema xwe dike me dîsa raste rê dike rêberî dike bira dawê Xwedê ser me be me xan dibêje aha ez çi bêjim bona van tişta heger Xwedê ye pişta me kî dikare miqabilî me be Xwişk birano, bira dawê Xwedê ser me be, dawê Xwedê ser me hemûya be. Xebera Xwedê dibêje wekî Xwedê ye pişta me, kê wê miqabilî me be, ew ê ku heyfa wî kurê wî nehat. Xwişk birano, em didine hesabê xwe. Xebera Xwedê çi dibêje? Xwedê nava xebera xwe de ne. Xwedê me re dibêje ew ê wekî heyfa wî kurê wî nehat, bona min te da der, şande ser vê dinê. Xwedê zanibû wekî Îsayê bê çi cefayî bikişîne. Xwedê zanibû ê kurê wî xaç kin bona me her yekî. Bona gunê topa dinyayê, wekî baxşandina guna tenê pê Îsa ye, pê wê xûna ziyarete hate rêtinê. Bira ew ê Xwedê ew ê bahariyê kûraya dilê me de dayne. Wekî em bahariya xwe wê wan gotinê Xwedê ye ziyaret bînin, em bernigî wî bin bona şikiriya navê wî. Bira dawê Xwedê ser me hemûya be. Bira rehê pîroz qewatê bide me de xwişk birano. Bira şikir be navê Îsa re, Xwedêyî me re şikir be erd heta ezman. Ez dixwazim em tevayî dawa bikin, bira şikirîye re navê Xwedê re erd heta ezmanaka û heta hetayê. Bira dawê Xwedê ser we hemûya be, ser me be. Bira Xwedê ya lê me bike, em yektayê de bernigê Îsa bin, bi hev hizkirinê. Seba yekê Xwedêyê min got, Xwedêyê me got, hev hiz bikin ça min hûn hiz kirine. Bavê me yê ezmana re şikir be bona vê hizkirinê, bona vê yektayê. Eva hizkirina wî ye îro em her yek anîne mala Xwedê. Bira dawê Xwedê ser me be. Bira hemû nerastî pê navê Xwedê xirav be. Bira şikir be navê Îsa re. Em razîdar bin bona kirê destê wî. Em dawa bikin şikriyê bidine navê Xwedê. Bira şikir be navê Îsa re. Alêlûya te re Bavê me yê ezmana. Şikir be navê te re Kurê Xwedê Îsayê Nisretê. Bavo em razî ne ji te Xwedêyê min. Em razî ne ji te ji wî navê te yî ziyaret wekî ser me ye Kurê Xwedê. Em razî ne ji te bona vê bextewariyê Padşê me yî ziyaret. Em razî ne ji te bona vê hazirayê Xwedêyê min. Wekî tu ezmana peya dibî Xwedê. Me rêberî dikî Xwedêyî min î ziyaret. Bihariya saxlem didî me de Xwedanê min î ziyaret. Em razî ne ji te bona vê remê. Bona vê bihariyê bavo te daniye dilê me Xwedêyê min. Ya wekî me bihariya naxa navê te î ziyaret aniye. Bavê min ê ezman em pê bihariyê pey te bên. Tu ew ê bihariyê qeyim qedî. Hîn ke Xwedêyê min, tu dilê me de Xwedê şuxlê xwe bike bona şikiriya navê xwe Xwedêyê min, bira hemû nerastî pê navê te xirav be, nebe wekî nerastiya vê dinyayê, hukmî ser me ke Xwedêyê min bira pê navê te xirav be hemû nerastî, bira dawê te ser civînê te bin Xwedê, dawê te ser zarê te bin Xwedêyê min î ziyaret, tu xûşk û birê me xayê ke bavo can, tu xûşk û birê me xayê ke bi dinyalikê bona navê xwe î ziyaret, bona şikiriya navê xwe xayê ke Xwedêyê min. Tu civînê xwe xayke sista qewat ke bavo can, tu kêm bihara bihariyê de dagre bavo ketiya rake Xwedêyê min, van rojê axiriyê de tu dilê me xara veke Xwedanê ziyaret, tu çavê me ziyaret ke Xwedêyê min, zarê me ziyaret ke bona şikiriya navê xwe bavo can, em razî ne ji te Xwedanê ziyaret, bira şikirî bê te re erd hate ezman, bira dawê te ser vê paştamûmkê be, dawê te ser xûşka be, kulama be Xwedêyê min î ziyaret, xeberdanê bira be Îsûs can, Tu derê xeberê xwe ya amir veke, tu dilê birakê hilde bavo zarê wan hilde, tu agirê rêyê xwe bişxulîne dilê me her yekî de Xwedayê min, pê bihariyê wa kem ber nigê te Xwedanê min î ziyaret, xeberê te karibin ra şirovekim bira şikirî bê te re erd hate ezman, qewata rêyê pîroz bide xûşk û bira de bavo can, çi kêmasiyê me jî hene Xwedêyî min î ziyaret, tu me bibaxşîne tu remê bike me şîret ke me hîn ke bavo can, tu yalê me bike em her gav riyê te bigerin Xwedêyê min, nava xeberê te de rastiya te de Xwedêyê min. Bira şikir be te re erd hate ezman, bavo can şikir te re kurê Xwedê Îsayê Nisiretê, pê wê xûna ziyaret û her xûşk birê min temiz ke, biloxê me ji hemû nerasiyê bavo can, tu hemû şixulê xêr nexwaz xirav ke Xwedêyê min, hindava me her yekî de xirav ke bona şikiriya navê xwe bavo can, bira şikir be te re erd hate ezman, naka û heta hetayê, şikir navê bav û kureyê pîroz, Alêluya, Amen. Xudan ser dinê Adem afirand. Ji hestî kêlekê jî Hêwa xweliqand. Hemû dinya pêva da destê wana û herdu bûne xweyî heywanê. Baxê cenetê jî du dar hebû. Ji her du dara yek ya jiyanê bû. Lê ya din ku Xwedê gotibû ji wî nexwe, ya zanebûna qencî û xirabiyê bû. Lê Hewayê gura Xwedê xwe nekir, ji wî xwar û bona Adem jî xwar kir. Ademo, Ragano çi serê xwe kir, gura Xwedê nekir, mirin xwe wer kir. Bi gunê Adem xûna wî herimî û ew binyat bû para her merivî. Zarek li wî ser dinê hev zêde bû. Mîna bavê xwe Adem ew jî gunekar bû. Lê Xwedê bona me xelasbûn afirand. Kurê xwe yê delal Îsa Nûranî şand. Çawa bi Adem em gunekar dibin, esa jî bi Îsa hemû rast dibin. Amîn. Her goş tevaz nêzîk dibim Dinya bi rengek din dibe Her gav ji tevaz nêzîk dibim Dinya bi min pir xweş dibe Her goş tevaz nêzîk dibim Dinya bi rengek din dibe Her gav ji tevaz nêzîk dibim Dinya bi min pir xweş dibe. Êş û elem winda dibin Hemû kulîm derman dibin Dilê mirîn û jîn dibe Her goş tevaz nêzîk dibe Êş û elem winda dibin Hemû kulîm derman dibin Dilê mirîn û jîn dibe Her goş tevaz nêzîk dibe. Her goş tevaz nêzîk dibim Nirînê min xuya dibin Her gav ji tevaz nêzîk dibim Bi çavên te ez dibînim Her goş tevaz nêzîk dibim Nirînê min xuya dibin Her gav ji tevaz nêzîk dibim Bi çavên te ez dibînim. Hêviyê min mezin dibin Rojên çûnê giş bîr dibin Sînorên dil fere dibin Her goş tevaz nêzîk dibin Hêviyê min mezin dibin Rojên çûnê giş bîr dibin Sînorên dil fere dibin Her goş tevaz nêzîk dibin. Edlay we re xûşk birê şîrin, dayê Xwedê ser we hemiya be, gudara be, xûşka dayika be. Şikir navê Xudan re wekî îro Xudan wade daye, bi saya serê wî taw bûne wekî em xebera Xwedê bibin, çimkî xebera Xwedê mecalê dide wekî em Xwedê nas bikin. Şikir be navê Xudan re. Îro ev mizgînî me re hatiye, şikir be navê Xudan re wekî meriv xebera Xwedê qebûl ke, rastiya Xwedê bizanbe, tê de tê de bimîne û biqetîne, çimkî ew ber bi temamiya rastiyê dibe, şikir be navê Xudan re. Ça miletê me divê rastî keye mala Xwedê dane, îro jî em mala Xwedê danin wekî ser ya rastiyê ne, şikir be navê Xudan re. Em dibînin wekî gava Îsa dest pê kir, Îsa dest pê kir danasîn kir qeziya Celîliyê de çi got? Gotina xwe got, got hemiyê got. Pojman bin, tobe kin, vegerin, çimkî Padşatiya Ezmên îda nêzîk bûye. Şikir be navê Xudan re, îro Padşatiya Ezmên nêzîk bûye, îro Padşatiya Ezmên îda me ve eyan bûye, bi saya serê Îsa Mesîh şikir be navê Xudan re, çimkî Padşatiya Xwedê, Padşatiya Ezmên yek e. Ewa tevgirêdaye bona cemeta Xwedê, bona bawermendê Xwedê. A bi vî yek tê gotinê Padşatiya Ezmên şikir be navê Xudan, Xwedê jî her tiştî ku cemeta wî hewce dibe dide wan û wana û rêberiyê wan dike. Yê hewce ye. Îro cemeta Xwedê, îro yê van xeberê pîroz dibê, yê strana dibêje, bi stran zebûr em xebera Xwedê gava dibê, Xudan me rêberî dike, çimkî em hewce ne. Şikir be navê Xudan, cemet cemeta wî ew meriv in yê ku baweriya xwe wî tîne, rastiya wî şikir be navê Xudan re. Wekî îro em nav rastiya wî de nin, çimkî rastiya Xwedê ber bi xwe tîne, şikir be navê Xudan re. Ku baweriya xwe wî tîne, gurra wî de nin. Awa meriv wekî baweriya xwe Xwedê tîne, ewa tê hesabê em gurra Xwedê de nin. Şikir be navê Xudan re. Gava Îsa cara pêşin hate dinê, padşatiya Xwedê, Curekî nû eyan kir. Çimkî Îsa rêke nû meriva re vekir wekî tevî Xwedê tevgirêdayî bin û bijîn. Bona vê yekê tê gotinê Padşatiya Ezmên hatiye. Şikir navê Xudan re em îro divînin wekî cemata Xwedê, îro gudarê Xwedê, xwişk û bira, îro xebera Xwedê dibên Çimkî ewa Xwedê mecal daye wekî tev Xwedê pê kirê Îsa lev bînan. Şikir navê Xuda, levhatina me tevî Xwedê bi saya serê Îsa Mesîh e, bi xeberê wî ne, bi cefê wî bûn, şikir be navê Xudan. Hay ev e tev Xwedê em levhatin, şikir navê Xudan re, çimkî em hemû jî zanin wekî Berî pêş de em xwe xwe hindava xwe de ez ê bêjim me Xwedan ça divê aha nêzîk nas nedikir. Me ha ser rastiya Xwedê, fehmîna Xwedê me re vekirî nîbû gelê xwişk birêşînin. Çira? Çimkî me navê Xwedê bihîstibû. Lê fehmîna wî fehm nedikir. Rastiya wî de nediman. Em tê de nediman. Me rastiya wî de nedi em ne tê de nediman çimkî me nediqetand. Rastiya Xwedê ew e wekî tu biqetînî tê de bimînî. Şikir navê Xudan re, Xudan Îsa Mesîh kurê xwe tayî te nîşan, çawa timê bi devê biratiyê pê reyê pîroz tê gotinê wekî ew xilaskarê me ye. Şikir be navê Xudan re. Ez ê naka bixûnim Meta. Meta serê şeşan çi me re dibêje? Meta serê seşa çi dibêje? Eva ew cî ye bavê me yê ezmana zane ku ku em hewcê çi ne. Xudan zane, Bavê me yê ezmana ye. Ew zane wekî em her yek, ez û tu, hewce ne, hewcê Padşatiya ezmên in. Awira çi dibêje? Meta serê şeşa herb rêzê xilazî aha dibêje. Lê ez ê rêza yek 33 ya bixwînim, paşê em ê bîne ser ya 34 a. Aha dibêje rêza 33 ya, Lê berî pêşin li Padşatiya Xwedê bigerin û bikin ku rastiya wî biqetînin û ew hemiyê we re bê dayînê. Şikir navê Xudan re, eva xeber ne pîroz in, xeberê devê Xwedê ne, çimkî xebera Xwedê xaxa Xwedê ye, ew bi rehê pîroz rêberiya me dike, rehê pîroz jî ew xaxa Xwedê ye, rehê Xwedê ye. Şikir be navê Xudan re, divê berî pêşin. Dixwaze bêje çi hebe lê pêşiyê bifikirin wekî Padşatiya Xwedê bigerin. Em gerekî ça divê bigerin, bixwazin. Em ê bivînin, em ê bistînin. Şikir navê Xudan re. Divê. Padşatiya Xwedê bigerin bigerin û bikin ku rastiya wî biqetînin. Gerekê em gava Padşatiya Xwedê dixwazin rastiya wî de biqetînin, awa tê de amin bimînin. Ne tu tenê xebera Xwedê bibên, lê gerekê rastiya wî biqetînin, awa gotî amin tê de bimînin, bawer bikin. Çimkî baweriya Xwedê me va girêdan e. Baweriya me pîroziya Xwedê ye, şikir be navê Xudan re. Û paşê divê û ew ê hemiyê wan re bêne dayînê. Şikir navê Xudan re gava yê rastiya Xwedê de dimîne û çi hewce ye cimeta wî tê dayînê şikir be navê wê re. Em î de çi wê me re bê dayînê? Vira rêza 34 a divê îdî bona roja sibê xem nekin. Çimkî roja sibê wê bona xwe xem bike, xemê di roj rojê besî wê ne. Şikir navê Xudan re, loma vira divê û hemiyê we re bêne dayînê. Heva rêza 33 ya. Ew wê me re bê dayînê çi xem hene. Çimkî Xudan em enene kiriye. Xudan zane em çi hewce ne. Loma jî Xudan divê îdî bona roja sibê xem nekin. Divê xem neke, çimkî em nikarin xemê xwe hildin ser xwe. Çimkî em nikarin bona xwe xem bikin. Û divê çimkî roja sibê wê bona xwe xem bike. Xemê rojê besî we ne. Şikir navê Xudan re em îro rêberiya pê navê Xudan, îro em çi xemê xwe tînin ber Xudan, Xudan zane. Çimkî Xudan divê bona sibê de xem nekin. Çimkî xemê xemê sibê ew ê de bona sibê ye. Divê tu nikarî tiştekî bikî. Tu îro çi te re hatiye dayînê, xemê di rojê besî wê ne. Çimkî weke qewata me ye, weke me ye. Îro besî me ye çi xeme ye. Xudan zane çi hewce ne. Loma jî Xudan divê xemê di rojê besî we ne. Şikir navê Xudan re em îro mala Xwedê danin, em îro bariya me Xwedê ye. Kê divê bira me ça xan divê padşatiya berê pêşin padşatiya ezmên bigerin. Berî pêşiyê gerekî merî gelê xwişk birê şîrin gerekî merî dilrehm be. Awa gotî dilê wî rehm be. Dilê meriya wekî rem e, merî xwezilî ye û hingê dilê meriya paqij dibe. Dilê meriya gava paqij dibe, çimkî ew ê Xwedê bivîne. Şikir be navê Xweda re û ew merî wekî xwezilî ye, dilpaqij e, ew ê remê bistîne û edlayî dike. Meriv wekî aha merî bêje meriyê dilpaqij, diltemez ew ê timê edlayê bike. Em dixwaze bêje dilê wî de tiştekî xirab tune, gi paqij e, Xudan temiz kiriye û divê çimkî ew ê bibe zarê Xwedê. Meriv wekî gava dilê min aha bînim ser xwe, em bêjin dilê min hemberî birayê min wekî temiz nîbe awa gotî ne rast be, ez şa dikarim padşatiya Xwedê de werbim. Ne, a gava ez birayê xwe divînim, padşatiya ezmên de war dibin, padşatiya ezmên digerin, gerekê dilê min paqij be, dilê min temiz be. Loma jî em ê ahengê, em ê zarê Xwedê bêne hesabê. Lê va gava wekî ez bêjim dilê min aha girtî be, dilteng be, bînteng be, ez ê ça birayê xwe hez bikim, xwişka xwe hez bikim, dayika xwe hez bikim, ez ê ça wana hez bikim wekî dilteng im, bînteng im. Lê vira divêje, divêje xazil dilrema wê remê bistîne. Xazil, vira xebera pîroz divê xazil dilrema wê remê bistîne. Wekî me dilê meriya temiz be, rem be, wê remê jî ji Xwedê bistîne. Çimkî hemû tişt ji dayîna Xwedê ye, ji ezmana ye. Şikir navê Xwedan re ew ê dilrem, dilpaqij e jî gelê xwişk-birêjin. Ewa gotî dilê wî Xwedan re hazir e, temiz e, qulçikê dilê wî de cîkî tarî tune. Gava gir ronayî dibe, ewî de dilpaqij e, wê edlayê bike. Çimkî edlayî ji Xwedê ye. Şikir be navê Xwedan, yê meriyê isa jî ew ê bibin zarê Xwedê. Awa gotî, zarê Xwedê bêne hesavê. Îro em zarê Xwedê ne, şikir be navê Xwedan re. Îro em mala Xwedê de ne. Em îro bi xayê xwe Xwedan Îsa Mesîh rêberî dibin. Divê ez ê bixwînim Meta serê 50 dîsa rêza deha. Çi dibêje? Divê xwazî li wan ku bona rastîqetandinê têne zêrandinê, çimkî padşatiya ezman ya wan e. Şikir be navê Xwedan re, hela vira xebera pîroz divê xwazî li wan ku bona rastîqetandinê têne zêrandinê. Gava xwişk û birayê me nava tengasiya de ne, boy navê Xwedan têne zêrandinê, îda xwezelî ne. Îda ew xwezelî ne, îda navê wan ça Îsa got, Îsa got navê wan padşatiya ezmên de hatiye nivîsarê. Şikir be navê Xwedan re. Em hemû jî îda bi saya serê Îsa Mesî, bi xeberî wî pîroz em hatine rêvekirî, çimkî me êja xwend Meta serê şeşa rêza 33ya divê padşatiya ezmên bigerin. Şikir be navê Xwedan re. Ay nêt fikrê min ew bû Çapê reyê pîroz wekî em berî pêşin gerekî padşatiya ezmên bigerin û wekî tê de bimînin. Şikir be navê Xwedan re, îro Xwedan me hîn dike, îro Xwedan me rêberî dike wekî em nav padşatiya wî de werbin. Werbûna Werbûn ew e wekî em nav xeberê wî de bimînin. Gelê xwişk-birê şîrin, aha wa bes xeber, aha ez Bira bisenim, tê me gazî, tê me qarî, bêjin padşatiya Xwedê bigerin, padşatiya Xwedê îda nêzîk bûye cimat, bigerin, vegerin, ber bi Xwedê werin. Lê wekî ez gava tê de nemînim, îda çi feyda, çi karê bigihîje min? Na, tu car gelê xwişk-birê şîrin. Gava wekî em xwe xwe xebera Xwedê danasîn dikin, Gerekê em tê de jî bimînin. Gerekê em bawer bikin ji gelê xwişk-birêşînin. Ne ku tenê gotinê ye. Merivî vê dinê jî divêjin. Merivî vê dinê jî gazî Xwedê dikin, Xwedê bar dikin. Lê rastiya wî de namînin gelê xwişk-birêşînin. Ew hene meriv jî padşatiya ezmên bar nakin. Divê çawa merivê Awa gotî pê zarê xwe bêjim bê guman e, di vê deyî de merî mir çûyî da siyo guman tine lê em zanin eva mirina ne mirin e, eva wadelû meriv hev diqete lê padşatiya ezmên meriv heye nas nake çimkî padşatiya ezmên xwe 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 ya Xwedê ye şikir be navê wê re padşatiya Xwedê. Bi curekî nû me re eyan bûyeyî da bi saya serê Îsa Mesîh wekî em nas bikin. Şikir be navê Xwedan re. Dayê Xwedê sera be eva çi hate gotinê eva bariyê ve girê daye gelê xwişk birê şîrin. Barî îda me ve girê de. Em gerekî bar bikin. Bar bikin wekî padşatiya ezmên îda dest pê bûye. Kingê gava Îsa Mesîh cara pêşin hate ser dinê, meriva ra curekî nû Padşatiya Ezmên da danasînkirinê vekir. Şikir be navê Xudan re, biharî gelê xwişk-birê şîrin, biharî tiştekî isa ne ez vira jî Me hêja xwend bona Padşatiya Ezmên, lê berî Padşatiyê jî gerek tu bar bikî wekî Padşatiya Ezmên, Padşatiya Xwedê yek e. Ew gerekî bar bikî, çimkî baweriya me Xwedê ye. Çimkî em zanin ku ew amin e, şikir be navê Xwedan re, em zanin ku Xwedê rast e, baweriya me nava Xwedê de ne. Ez dixwazim bona evê Padşatiya Ezmên û hindava me de gehekî bar bikim. Çimkî barî tiştekî sa ne gelê xwişk birê şîrin gehekî tu bar bikî. Ne xebera Xwedê divê xazil wî mervî kê van xebera bar dike û çi jê re hatiye gotinê wê bê dayînê. Şikir be navê Xweda re em zanin wekî Peymana nû de hînkirina şandiya bona Îsa Mesîh tê tê fehmkirinê, ew bariya me ye nava. Pîroziya Xwedê de ne. Şikir be navê Xwedan re. Eway de pîroziya me nava Xwedê de ne. Awa gotî em çi cure bar bikin, îro em ber Xwedê têne pîrozkirinê, têne rêberîkirinê. Çimkî ew e bariya me, ew e em zanin wekî Xwedan pîroz e. Şikir be navê Xwedan re. Heta meriv wekî bar neke gelê xwişk-birê şîrin, merî nikare xebera pîroz Mizgînî danasîn ke. Me em zanin têxine bîra xwe birê Pawlos, Pawlosê bira, ne demekî hela hê bar nekiribû, awa gotî dixwazim bêjim Îsa hela yê ew nekiribû şandî, Îsa jê re eya nebibû, ewî ew barî Ditevirand, em bêjin vêtsand. Ew barî bar nedike. Lê ew zarê xwe awa wê ew mervê Xwedê xeber danasîn dikir, Pawlos diçû bona çi? Dibir dizêrand, dikire kelê wekî ewê bariyê danasîn nekin. Awa gotî ne çimkî bar nedikir û nedixwest awa gotî ez dixwazim bêjim nedixwest meriv jî wê xeberê danasîn kir. Lê şikir navê Xwedan re gava ew rastî Îsa Mesîh hat Xwedan jê re xeber da. Ça dibêjin pê zimanê me divê ew her xebereke Îsa mîna tîrekî dilê wan ket, ça roja îro dilê me ketiye. Şikir be navê Xwedan re. Pawlos çi got? Got, Ez zanim, got, ez zanim, gava baweriya xwe xeber didim, ez ji ne meriya hîn bûme, ne jî kesî ez hîn kirime. Ew ji Îsa hildaye. Şikir be navê Xwedan re. Çimkî hingê bar kir. Ew barî dilê wî ket. Îja gava em xebera pîroz dixwînin, gava got, gava xwe xwe ew barî danasîn dikir, cemaetê digot, cemaetê digot ew em meriya nîne. Em dizêrandin, em dikirine gelê, lê xwe xwe îro wî bariyê danasîn dike. Îja Pawlos çi dibêje? Pawlos divê bona min şikirî didine Xwedê. Îro em jî bona cemeta Xwedê şikiriyê didine Xwedê wekî hemû tişt ji saya serê Îsa Mesîh şikir be navê Xwedan re. Em îro zef Ez Xwedayê xwe razî ne wekî ew bawerî me ve eyan bûye. Ew hatina Îsa bona me keremeteke pirre mezin bû wekî her me malekê re wekî mizgînî û xilaskar şand. Şikir be navê Xwedan re. Ez dixwazim bona baweriyê me hêja bona padşatiya ezmên xwe xwend. Ez dixwazim bona baweriyê cîkî bixwînim. Ewa Efesî. Efesî serê çara rêza çara heta şeşe ez ê bixwînim. Em zanin wekî vira çi dibêje dihar de bixwînin divê rêza çara lê fikrê me ser ya pênca be. Aha dibêje çawa beden yek e, ruh yek e, hûn jî gumanekê re hatine gazîkirinê. Şikir be navê Xwedan re. Em zanin me berî pêş de Xwedan nas nedikir, me çi didît ew diheband, lê îro vira xebera pîroz me re hatiye dayînê, me bar kiriye, bar dikin jî wekî divê çawa beden yek e. Ruhê yek e, hûn jî gumanekê re hatine gazîkirinê. Îro gumana me kî ye? Xudan Îsa Mesîh e. Îro xilaskarê ruhê me ye. Loma jî em gumanekê re hatine gazîkirinê û em hîviya wê gumanê ne. Şikir navê Xudan re. Paşê rêza pênca dibêje, Xudan yek e. Bawerî yek e, nixumandin yek e. Xwedê yek e, ew bavê hemiya ye ku ser hemiya ye, bi hemiya xwe dike û nava hemiya de ne. Şikir navê Xwedan re. Ez ê rêza pênca dîsa bixwînim dibê, Xwedan yek e. Xudan yek e, îda Xwedê başqe tune ne. Loma Xudan, Bavê me yê ezman e divê, divê pêşiyê padşatiya ezmên bigerin û tê de rastiya wî de biqedin. Îro Xudan heke ye, ew jî ezmên e, şikir navê Xudan re. Divê barî yek e. Îda bawariyê dinê tune ne. Hergê te ev xebera Xwedê bar kir, te bar kir Îsa Mesîh nav miriya rabûye, tê xilas bî. Aha, divê nixumandin yek e. Îda nixumandineke din ê tune, tenê Xudan e nixumandin. Şikir be navê Xudan re. Aha. Û divê Xwedê yek e, Bavê hemiya ye. Şikir navê Xudan re. Em dibînin îda Xudanê başqe tune ne û Xudan divê xwe re li erdê ziyarete çênekin, nehebînin. Tenê heye Xudanek. Ev jî Bavê me yê herî jor e. Şikir be navê wî re. Dayê Xwedê serwa be. Em. Şikiriyê bidine Xudan, wekî em hîro hatine mala Xwedê, xebera Xwedê dibên bi devê biratiyê, bi stran û zebûra, çimkî ewa dermanê rehê me ye, ew şikir be navê Xudan re. Ez razî me ji Xwedayê xwe, wekî Xudan îro ew baweriya xwe kiriye nav me de, wekî em bawer bikin. Ne tu tenê bêjin, ne tu tenê. Danasî kin, lê gehekî tê de jî bijî, gehekî bihar bikî. Wekî îro ez bihar dikim Xudan hezkirin e, Xudan xilaskarê rehê me ye. Şikir navê Xudan re. Em îroyî de bira ça divê em pêşiyê çi emrê me de bibe, çi bibe em gehekî padşatiya ezmên bigerin. Şikir navê Xudan re. Em ê naka dua bikin. Gazî navê Xudan kin, em ê bêjin Xudan, were remê tu me xay ke heta hatina xwe de û em baweriyê de jî bira kêm nebin, tu baweriya me bişidîne. Guman be wekî em timê xwe bavêjine pêşiyê. Ewa gotî pêşiyê padşatiya ezmên bigerin. Ev tiştê ser dinê wî me re bêjin. Ev tiştê ser dinê jî lazim e xûşk birê şîrin. Xem jî la hene. Em bêjin xebat jî lazim e, çûyînhatin jî lazim e. Lê bira padşatiya ezmên, bira pêşî emrê me de ya pêşiyê be. Şikir be navê Xuda re, dayê Xadê ser wa be. Em ê naka dua bikin, gazî navê Xudan kin. Amîn. Dua bikin. Şikir be te re Xwedayê erd û ezmên Xwedan. Em razî ne ji te Xwedan. Bona rem û keremê te Xwedan. Bona haziriya te Xwedan. Şikir be navê te re Bavo. Xwedayê min ê şîrin. Tu li me sa bike Xwedan. Wekî timê em mala te de bin Xwedan. Bira nigê me mala te neqete Xwedan. Bira em timê maşoqê mala te bin Xwedan. Em heyra te û dengê te yê zîz û zelal de bin Xwedan. Şikir be navê te re Îsa. Em razî ne Xudan bavo, em razî ne ji te Xudayê min ê şîrin. Wekî tu roja îro Xuda, tu timê me re xeber dê Xuda, bi stran û zebûra Xuda, pê reyê pîroz Xuda, çi kêmasiyê me hene tu şîret dikê Xuda. Şikir be navê te re Xuda. Bira duayê te ser xwişk û bira be yê distên Xuda. Çimkî bi saya serê te pesnê te didin Xuda. Şikir be navê te re bavo. Şikir zoraya te re Xuda. Hêja Xudayê min î jî. Me çi bihîst Xuda. Bi devê biratiyê Xuda. Pê rayê pîroz hate gotinê Xuda. Bira ser textê dilê me bê nivîsarê Xuda. Bira me re be şîret û rêberiyê Xuda. Şikir be navê te re Xuda. Şikir zoraya te re Xudayê min ê şîrin. Isa jî tu me xayke bariya me Xuda. Bira kêm nebe Xuda. Çimkî gumana me tu yî Xuda. Şikir be navê te re Xuda. Şikir zoraya te re navê te yî qenc, Bav û Kureyê pîroz. Halêluya. Amîn. Hemû me vê dinyayê gudaya we min hebe. Hemû me vê dinyayê gudaya we min hebe. Gotina min ji min nîne, ji kitêba pîroz e. Ruhê Xwedê mor kiriye. Gotina min ji min nîne, ji kitêba pîroz e. Ruhê Xwedê mor kiriye. Îsa Mesîh Xwedê ye, ew kêleka Bavê ye. Îsa Mesîh Xwedê ye, ew kêleka Bavê ye. Ew wî mirin nas kiriye, xilas bûn bi destê wî ye. Xweyê erd û ezmên. Şikir dîsa navê Xudan re gelê cimata Xudan ça divê civîna me îro tê ber dawiyê. Me îro xebera Xudan bihîst, me îro ji kitêba pîroz hatin me gudar kir, me xwend. Îro xebera Xwedê me re me şîret kir, me re eyan bû. Me re çi ku lazim e ser vê dinê hate me re gotinê. Dimîne gelê xwişk û birayê şîrin em wan xebere de bimînin, bijîn. Çawa biratiyê got, birayê Têmûr, birayê Razmî xeber ya Xwedan danasîn kirin û hate gotinê wekî bê emrê, bê kitêba pîroz yanê bê Xwedê merivê bawermend nikare ser vê dinê bijî. Lema bira navê Xwedê pîroz be, bira navê Xwedê bimbarek be. Em bicadînin gelê xwişk û birayê şîrin wekî van rojê xilaziyê de em tevî Xwedê lev bên, em çawa divê pirsê xwe tev Xwedan safî kin. Lema em van rojê xilaziyê de bira her kesê me malê xwe de heger cihal be, zarok bin, Emrê mezin bin, dê û bav bin, kê xebera Xudan qebûl kiriye, kê xebera Xudan dilê xwe de, rûnaya Xwedê hatiye emrê wan de û îro gelekê jî ça divê şixulekî emre mezin tê kirinê de, belkî rûnaya Xwedê heşyarbûneke mezin bîne nava me hemûya de, wekî em van rojê xilaziyê em tevî Xwedê bibin yek de. Pirsa me tenê ev e, xwestina me ev e, gelê xwişk û birayê şîrin, çimkî ew xebera Xwedê, ew toxmê qenc îro hatiye ketiye nava dilê me de û em îro şadene, em îro eyantiya wî hatiye ça me pêş de xwend, wekî eyantiya Xwedan îro me ronayî dike. Lema ez ber bi dawiyê, dawiya civînê em dixwazim ji kitêba Mesela çend cih jî em bixwînin û em ê civîna xwe îro dadin yanî xilas kin. Şikrî ji bira navê Xwedê re be. Bira her qes Ûrsêtê ben, Ewropayê be, yanî Hayistanê be dîsa dibêjim ku derê cimata me ye. Ku derê ji miletê me qebûl kirine xebera Xwedê ye yanê bi zimanê kurmancî tê fehmînê yanê fehm dikin û zanin gudar dikin vê civîna me belkî ronayî her mala re vebe belkî rastiya Xwedê hê em hê nêzîkî Xwedanê xwe bin şikir navê Xwedê re ez dixwazim ji kitêba Mesele serê sisî serê siya xebera yekê de Em çend ciya bixwînin û em deha bikin gelê xwişk û bira çîrin. Şikir navê Xwedê re divê lawê min dersa min dersa min bîr neke û dilê te bira temiyê min xay ke. Çimkî ew ê rojê dirêj emrê dirêj û xêr xaşiyê bide te. Bira dilşewitî û rastî ji te dûr nekevin. Van stî xwe girêde, li ser textê dilê xwe binvîse. Hingê tê li Xwedê û meriva xweş bê û rûspî bî. Bi temamiya dilê xwe bispêre Xwedan, gumana xwe nede li ser hişê xwe. Hemû riyê xwe tu Xwedê nas bike. Şiveriyê te rast û dûz ke. Tu li ber çavê xwe xwe serwext nebîne, ji Xwedan xof ke û ji xirabiyê dûr be. Vê yekê dermanê nefsa te be û sihet qewat hestiyê te be. Hebûka xwe va qedrê Xwedan bigire û hemû berê dermanê Pêşin va hingê embarê te yê lêvara tijî bin û ji hewzê te jî meya nû bikişe. Lê min lawê min şîreta Xudan pişt goyê xwe ve nevêje û ne jî gava ew li te hiltê ber xwe keve çimkî Xudan hezkiriyê xwe şîret dike çawa bavek ku kurê xwe hez dike. Bira navê Xwedan pîroz be. Hela çiqa eva xeberana nava dinê de tune ne gelê xwişk û birayê. Eva xeberana xeberane pîroz in. Lema me çawa xwand divê bira çimkî bira dilşewitî û rastî te dûr nekevin. Van stiyê xwe va girê de li ser textê dilê xwe binivîse. Yanî xebera Xwedê. Û wisa jî xilaziyê me xwand. Gelê xwişk û bira çîrin, divê çimkî Xwedan hezkiriyê xwe şîret dike, çaw bavet ku kurê xwe hez dike. Bira navê Xwedê pîroz be, muberk be. Em tiştekî zanibin gelê xwişk û bira çîrin, wekî Xwedan hemû tiştî dike, wekî me rast seriya xwe bide sekinandinê. Bira navê Xwedan muberk pîroz be, em dîsa dawa bikin bi vê dawê xilasiyê. Em civîna xwe tesmîlî destê xwe dan kin, emrê xwe tesmîlî destê xwe dan kin, vir şûnda wekî çi kêmasiyê me hene, çi ku me em tevî xwe dan heta niha roja îroyîn tiştek ne baş bûye, emrê me de rastî tune bûye yanê ew em tenê rastiya xwe dan bigerin. Bira pê van xebera xwe dan dilê me baristan ke, pê van xebera Dilê me miyaser ke tevî civîna xwe, tevî pîrozê xwe, tevî xwişk û biratiyê. Wekî em bicerdînin, tevî Xudan em bibin yek. Navê Xwedê pîroz be. Amîn. Em dua bikin. Şikir te re Bavê me yî ezmana. Em razîbûna mezin va tên ber te seva civîna îro Xudanê pîroz. Seva xwişk û birayê me Xudanê pîroz. Wekî te Xudan Îsûr can. Wekî te îro wede dîsa da me de. Qeza me Yaroslavê de jî me îro karibû çi ku karibû Xudan wekî me îro ber te qulixtiya xwe kir û xebera te danasîn kir çimkî xebera te Xudanê pîroz. Taca serê me ye Xudanê sûcan, mehra her tişt e. Wekî me hîn dike Xudanê şîrinê sûcan, wekî me îro dilê me rem dike Xudan û îro rêça rast li me ve eyan dike. Bira navê te pîroz û bimbarek be Xudan. Tu niha dawê xwe birjine ser gudara Xudan û ser vê civîna xwe ye pîroz Xudan. Wekî ev xeberê te pîroz hemû meriva re bi Xudanê sûcan bibe ronayî. Em tesmîlî destê te dibin, em vê civîna xwe jî tesmîlî destê te dikin. Wekî paşwextiyê de emrê me de tenê tu bî Xwedan û rastiya te be. Nava hemû tiştî de navê te muberk be û pîroz be çimkî tu hêja yî. Bav û Kur Rehê Pîroz. Alêlûya. Amên. Bavê me yî ezmana navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be çi ezmana isa ser erdê. Nanê me yî rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me çi em jî dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ser ceribandinê, çimkî ya te şikirî qewat heta hetayê. Amîn. İsa Mesih pesna te dikim her dem ez li pey te bim. İsa Mesih pesna te dikim her dem ez li pey te bim. Êdî ew nebenî qarim bijin Hezkirina wî nebe ez çi nikarim Ji boy ve hemûya te bihesinim Taja jiyanê we baw bide min Îsa Mesîh pesna te dikim Her dem ez ê li pey te bim Îsa Mesîh pesna te dikim Her dem ez ê li pey te bim. Dema derkevin huzura wî Ez ê rû bi rû wî bibinim Dema gihîştim jiyana ebed Ez ê huzura wî hemde bikim Îsa Mesîh pesna te dikim Her dem ez li pey te bim Îsa Mesîh pesna te.